Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye, salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî. Gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem ka. Merhaba hocam ser. Merhaba ser çava ana wesana. Qewet beştirim. Çava et başım. Başım can sabit çava et başım. Elhamdülillah Xwedê ji te razî be. Kerboranî Seyda. Ez Xelîlî me, Xelîla. Em jî Midyadî Seyda. Ser çava Kerboran Xelîla. Belê. Erê em jî şixulina min an dirxên Seyda mêzê. Ê Xwedê Teala qewetê bidê we baş e. Xwedê Teala qewetê bidê we inşallah. Xwedê ji te razî be. Rehmet bê bavê te be. Ê te jî. Hûn nava Midyatê ne. Min got Em carê em rojiya we min got li ber vê germa nan firnê ku nan çêdikin ber vê germê hûn rojî digirin inşallah xêra we jî mezin e. Xwe Teala xêra we qebûl kir. Walla Seyda em hebkî zorlanmiş dibin lê yani Xwedê Teala yardımcî dibe yani. Xwedê alîkariyê dike inşallah. Xwedê alîkariyê dike. Belê. Erê wala. Got ne qeweta Xwedê Teala bana yani normal rokê dî belkî ez nikaribim ber vî agirî rojî bigirim. Belê. Yani wexta ku ana til hincet bê, min got got tu nexwazê rojî bigirê, til hincet bê, hinceta te heye got tu rojî negirê. Te bê wala ez ê li ber firnê me û germa û îşê me heye. Yani got til hincet bê, hinceta te heye. E ya Seyda Xwedê em xwe navêjin wê riskê. Risk e. Ha. E ne Em xwe navêjin. Belê. Xwedê Teala qewetê bidê we inşallah. Hevalê Aqil ji Amedê Xwedê ji te razî bê. Aleyküm selam ser çavan. Ya Seyda hevalkî me li vir şixulê ev hebê psîkolojîkê qulanmiş dike. Erê. Yani wilo xwînawî zêde çî ki hebat xwe ku xwînayî wilo çîk dike wilo disekinê nê û heba nexwe wilo hebkî xon da dike yani ku rojî nagire. Belê. Yani çika wê çî seyda? Ya wextê ku yani ev tehlûke hebe karê negire lê belê qet bêya baş Mesela nexweşiya wî ya psikolojîk bê dermanê psikolojiyê ne ev hebin. Yani dermanê psikolojiyê İnternete de çi seyda? Dengê min hat ola, dengê min hat. Dengê te nehat ola, internete te çû. Min got dermanê psikolojiya wî taat û îbadet, îman û bawerî, zikir, xwe bi zikir ve meşgul bike, tewekkulê berdê ser Xwedê, dua bike, zikirê Xwedê bike, li sohbetê dînî guhdarî bike. Yanî dermanê psikolojiyê ev e, dermanê psikolojiyê ne bi wa heba ye, a dibê ya yanî bila wa heba îstimal neke. Ev heb bêhtir wê zerarê bidinê te. Olan dixwê û û çikê wî jî xerab bûn, organ morganê wî jî yanî hinek wilo çik bûn wilo tade dîtinin. Ne temam bi va heba xerab bûye. Eva heba organê wî xerab kirine. A dibê bila dev ji va heba berdê û ji xwe re xwe tewbe bike, taat û îbadet ve xwe meşgûl bike û zikrê Xwedê bike ku tewekkuliya wî ser Xwedê çêbû, înşallah wê rehet bibe. Ev genetîk e ha birê wî ew jî wilo ne genetîk e. Belê êna genetîk jî bê çi jî bê bila xwe bi taat ve meşgûl bike. Tedawiya wê ev e taat û îbadet û tewekkul e. İlcem te ya. Kaç karim ez silafekê bidimê da. Bak Hamza bak geç. Bak Hamza. Hamza. Hamza Usta. Hamza Usta. Kavur var. Var Seydar canlı yayını var uçağı. Were serê çika pişta weste nexweşa pişta. Kero tişnî tişnî ne kurmancı. Alo. Wer viya dî bera. Esselamu aleyküm. Aleyküm Esselamu aleyküm. Çawanî tu başî Hesen Hosta. Çay baş. Wer berahnî. Seyda ez ê verî ber canlı yayınê te dimînim. Ha, e, baş e baş e. Hesen Hosta çawayî tu başî inşallah. Baş nama gotî baş be. Baş e Xwedê ji te razî be. Xwedê qewetê bidê te. Xwe te alîkariyê te be inşallah. Belê. Mugo. Xwe tane te şîfa bike. Belê kerem ke min got Xwedê te şîfa bike. Amîn. Mugo îlac ne min giran hene îlac ne min giran. Belê. Muzuwa muzuwa dike. Ya biya min bike wa îlaca bavêje çopê. Wa îlaca nexwe. E, ne nexweşî min çê dibe nexweşî. Na mezina guhê xwe bide min dua ji xwe re bike dua bike li mêj bike dua bike li Qur'anê guhdarî ke bila telefona te de daîm Qur'an hebe li Qur'anê guhdarî bike ji xwe re li mêj bike dua bike selewata bide û zikir bike îbadet bike înşallah tê baş bê. Ew îlac zerar didin. Ez wilo dikim ew rojiyê di giştî sê saete îlac min ziwa dikin nikarim xwe. E tamam way way îlaca nexwe ew îlac zerarê didine te. Fayda wê jî heye ha ez narazim ez binî narazim xew nakeve çavê min. Ji bo wa îlaca tu narazî. Hiç narazim. Ji bo wa îlaca Allah. Yani ev îlac na îlac nahênin tu razê. Tu ji bo îlaca narazî. İlac min dirazêne min dide De Xwedê Teala te şîfa bike, Xwedê Teala selametiyê bidê te. Na na inşallah tê baş bê. Ji xwe re li mêj bike, li mêja xwe bike. Dua ji xwe re bike. Selewata bida. Li Qur'anê guhdarî ke. Li ser telefonê Qur'anê carê guhdarî bike. Dua ji xwe re bike inşallah tê baş bê. Erê min doktor pisim got heba naxwe min zor rojî kirin got çê nabe got zerarê dê bedena xwe. Got zerarê dê bedena xwe. Erê. De Xwedê Teala te şîfa bike inşallah. Xwedê te bi selamet ke, Xwedê Teala şîfa ji te bike. Wekilê silav. Oxir bê Xwedê qewet bike. Xwedê Xwedê qewet bike. Ser çavar. Ahlen ve sehlen. Oxir bê. Seyda te hevkî belax lê xisa te pirsin jê kiribe ya. Ma kazê çi pirsa jê kim ona Xwedê Teala wî şîfa bike, Xwedê Teala selametiyê bidê da. Amîn amîn. Xwedê ji te razî bê. Wala min gozê duruma ji te dipirsim yanî ka yanî çawa ye. Ya wala Hemû zerar in. Wala zerar in. Ez bim bila nexwe. Pê lawilo dev jî diqerê wilo xwe winda dike. Wa. Erê. Subhanallah. Bat xwe wilo wek min û te ye ha. Ha. Ê em bi çi da xwe tala wî şîfa bikî wî hewceyî wa îlaca neke inşallah. Ê koşe mezin. Say, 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 say. Kalbim mezin de kalkıyor. Ava gelî temaşevan hûn ê dibînin mezin li ber firinê ya hevalê me yê Latîf li ber firinê ya û nan Çê dikê û dîsa rojî digirê. Hinek hene li malê rûniştîna û rojî nagirin. Ê ku bixwaze rojî bigirê karê bigirê. Eva ye ê li ber firnê ye û dîsa rojî digirê. Ku bixwestana hinceta wî hebû karîbû negirê. Ku dilê wî bi girtinê nebane karîbû hinceta xwe çêkê. Belê. Hevalê Letîf. Ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina te. Pirsine te hene gotiş min kê pirsê te. Sata qut bû dîsa bê seyda. Sata qut bû. Hadi kuro. Kafa güzel. Avkin. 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 Dibê mêrê min Iraqê vedixwê ma çi bikim? Ê wela tê çi bikê Xwedê Teala wî hîdayet bikê tê jê re şîreta bikê. Her tim jê re bi xweşikatî bêje. Kêlîka ku aqilê wî li serê wî bê. Kêlîka ku wî nê serxweş bê jê re bêje bi xweşikatiya wî jî. Jê re bêje tirsa Xwedê Teala înşallah pê re çê bê dev jê berdê. Erê lê wekî dî ma tê çi bikê? Xwedê Teala wî hîdayet kê û Xwedê Teala sebrê bidê te. Wala înterneta me zeîf e gelî temaşevana. Em çi bikin? Melê gelê temaşevanê gelê xwişk birayê ja. Hevalê Bîlal. Hevalê Bîlal kerem ke were weşana zindî. Hevalê Bilal kerem ke were. Xoca merhaba, sıbat bxêr. Merhaba ser çava anem ve salim merhaba. Alem çawa baş xoca. Başim can sabeti çavanit başim. Elhamdülillah hocam. Evet, evet, razı be. Tişku değil. Hocam ez misêbînî ma. Ser çavar an usan. Ez ker boran Xelila. Ez zanim hocam ser çaval yaynetin mezem. Hocam pirska me ji te hebû. Kerem kam. Hocam diya min e kê kezebayê têşê û rojî digirê diya min bêmaxêr e guneha ya. Xwedê Teala şîfayê selametê jê re bişênê. Ya heger ev roj heger rojî girtin zerareka tehlûkeka mezin jê re çêkê tehlûke jê re hebê bikê sebebê goyî dî tehlûke derbas kê nexweşiya wê giran bibê kezeba wê xira bibê ev hingî guneha bila rojî negirê. Lê wexta ku normal bê û rojî yanî bigirê bila bigirê karibê bigirê bila bigirê yanî erê hinekî pê re hesis bê lê ku êşeke giran jê re çê nekê bila rojiya xwe dewam kê. Ya duruma xwe çêtir zanê yanî. Rast e. Wala cara got digirêt bê kezeba min şewtê û ez tî dibim. Hewlo. Yanî wextê ku tehlûke jê re hebê zanibê wê tehlûkê derbas kê ev rojî girtin ku zanibê jê re zerar e bila negirê. Ota li gotiye ê nexweş bila rojî negirê. Êdî ew xwe çêtir zanê. Erê. Erê. Ji nava Misêbînê. Ne ji gundê Misêbînê ma. Kîjan gundî? Bîrguriya. Ha ser çavare en û selam. Ser û çav neyşin xocam. Ona xotala. Xotala jê re şifayê bişêne inşallah. Û tu rojî digirê? A xocam. E baş e baş e qenca wela. Tu çi îşî dikî? Xwedê ez ê çima firnê saet deha. Ha e baş e. Ha niha jî ji midyatê yekî yekî li ber firnê ew jî vekir. Yayînê de bûm. Ha tu yayînê de bûyî. Yanî hinek hene almalê jî rûniştîne dibê wela em nikarin bigirin. Û wê ku bixwazê bigirê dilê wî girtinê hebê jî karê bigirê. Ew meh ew meh nadixinê xocam xwe tirsênin dibê em nikarin bigirin. Çîke dikine dilê xwe nake û saetik du saeta êdî tê re çê xera dikin xwarina xwe dixwin. Rast e eynî wilo xebera te. Ya her tişt li ser yanî Ku mo bixwazê mo karê bigirê. Erê Xwedê Ava ava gundiyê me hene li înşaata dişixulin, qalibcî ne, demircî ne, boyaxcî ne li ser îskelê ne û rojiya xwe digirin. Û hinek jî hene bitr û betal in dem nikarin. Xwedê yardımcıya wa bê. Ha. Xwedê xocam yeke got te got ê got dilê wî bixwazê zatenê girê û ê go ê go mehna xwe bixiyê çilo bikê nagirê. Rast e xebera te. Eynî wile. Ê xocam çê bû ez bi yayna te gelkî memnûn bûm belkî televîzyonê Ser çavar hatî ehlen we sehlen. Xwedê ji te razî be. Erê gelê temaşevanan ya bira karê fitra xwe bidê birayî lê bav nikarê bidê kurê xwe. Bira ê xwe bidê birayê xwe çê dibe yanî. Lê bav nikarê bidê kurê xwe. Hevalê Harûn. Belê gelê temaşevana Hevalê Mêrdînî kerem ke tu tê weşana zindî tu jî kerem ke were. Hevalê Mêrdînî lê taqîpçiyê te hezar tune bê tu nikarî werê. Hevalê Mêrdînî. Ya hevalê Abdullah, zina tiştekî fehş û çepal û pîs e. Rabbê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Ev zina tiştekî fehş û çepal û rêke pîs e. Çi zewcandî bê û çi ezeb bê, çi nezewcandî bê, zina gunehekî mezin e. Ji xwe jî wextê ku zewcandî bê herê zina bike tiştekî hê bêhtir kirh û fehş û çepal e. Însanekî zewcandî bê û zinayê bike li gorî dewleta Îslamê, mehkema Îslamê, qanûna Îslamê dibê ku were kuştin. Lê niha êdî dewleta Îslamê nîne, niha çê nabe ku bi destê şexsa were kuştin. Û yekî ku nezewicî bê û herê zinayê bike heqê wî sed dar wê lê kevin. Ew jî di nava milet de. Ya barê zewacê rast e giran kirine. Divê ku em barê zewacê giran nekin. Em sivik bikin. Êdî bi sebeb wilo xortê me dimêne nezewicandî, qîz in, kur in, dimêne nezewicî û êdî dibe sebebê zinayê ev jî tiştekî neqenc e, ne baş e. Lê belê her çiqa bi wî şiklî jî bê dîsa mecbûr e em xwe dûr bikin. Erê, hevalê Resûl ji Misêbînê ser çavar e, ehlen we sehlen. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê gelî xorta bizewicin. Heger qeweta we bi zewacê nebê dibê rojî bigirin. Rojî bigirin ev rojîgirtin şehwetê dişikênê. Nêzîkî zinayê nebin. Ê wextê ku kurik û keçik bi hevdû re biştexin li hevdû mêzênin ava wê bê teşwîqa zinayê. Ê na xwe xwe dûrî keçika bike. Bi ware neştexile, bi ware xeber nede. Di va telefona de li va pîslik û fehşika û va çepal û pîsa va rût û taziya nemêzêna neqene şehwet nekeve hereketê de. Erê. Hevalê Mêrdînî. Mesela ku pîrek. Ji mêrê xwe bixeydê. Yanî biya mêrê xwe neke. Rebê alemê di suretê Nîsa de ayeta sih û çara wiha dibêje. Bê welatî texafûne nuşûzehunne ewan pîrekê ku win dimêzin win ditirsin ku vaya biya we nakin û li ber we dirabin. Feîzûhunne ewil dibê waaz û şîret û nesîheta li we bikin. Heger bi waaz û nesîheta çê nebû, wehcuruhunne fil mezaci'î, terka nav ciyê wa bikin, yanî di berê wan de ranezin. Heger bi wê jî çê nebû, wezribuhunne li wan bixin, lêdaneke sivik. Fein ata'nekum, heger îdî îtaata we kirin, fela tebğu aleyhinne sebîlen, ti rêkê Lê negerin ku hûn bê em ê tadayiyê lê kin. Yanî rê nîne ku hûn bê em ê tadayiyê li wa bikin. Musade tune ye. Xwedê Teala î bilind û mezin e û Xwedê Teala ser hemû tiştî re ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê wextê ku zilamek dawa pîreka xwe bike nav ciyê xwe û pîrek jî neçê berê mêrê xwe de nerazê melayket lanetê lê tên heta serê sibê. Got tu mazeretê bi wê pîrekê nebin û ew pîrek neçê berê mêrê xwe de nerazê Xwedê Teala melayket lanetê li vê pîrekê tênin. Peygamber aleyhissalatu vesselam bê sê kes hene Xwedê Teala li mêja wa qebûl nake. Yek jê ew ebdê ku baz dabê ji ber seyîdê xwe ev yek. Û ew pîreka ku ji mêrê xwe xeyîdî bê ew pîreka ku mêrê wê jê xeyîdî bê heta ku mêrê wê jê razî nebe li mêja wê Xwedê qebûl nake û ew însanê serxweş heta aqilê wî newê serê wî Xwedê Teala li mêja wî qebûl nake. Yanî pîrek dilê mêrê xwe hiştiya. Çawa naçe di berê mêrê xwe de nerazê û tu mazeret tune bin û dilê zilamê xwe hiştibê ev jî gunehekî mezin e gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja. Zilam jî eynî wilo neçe di berê jina xwe de nerazê pê gunehkar dibê. Hevalê Serhat, serçava were weşana zindî, pirsê te min kerem ka. Hevalê Serhat were. Hevalê Yusuf behsa zekatê dike, tu dê bavê min neçar e ku zekata ajalan deyn bike. Min fêm neke yanî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu ser çavara. Ser çava ehlen ve sehlen aleyküm selam. Sebda xanım ehlen ve sehlen Xwedê ji te razî bî. Naxwe heqa ku pîrek her tim li razîkirina mêrê xwe bigerê û nehêlê ku mêrê wê bixeydê û ti carî men'a xwe ji mêrê xwe nekê lewra Pêxember aleyhi selatu weselam di wextê ku zilam bakire pîreka xwe Nav ciyê xwe û tu mazereta wê nebin welew li ser tenûrê jî bê bila cewaba zilamê xwe bidê. Îlla wextê ku di heyza de bê a di nîfasê de bê yan a nexweş bê hingî ji xwe çê nabê heram e ku zilam pê re têkiliyê bike û heram e ku zilam vê daxwaziyê jê bike. Lewra Xwedê Teala di suretê Beqera suretê Beqera ayeta 222 da Dibêje çi? Fe'tezilun nîsaa fil mehîzî. Dibê di heyza de xwe ji pîreka dûr bikin. Yanî têkiliyê bare nekin. Karê di berê wê de razê, karê dest bidine hev. Ji xeynî navbera kabok û nabikê û nêzîkî wan nebin heta tahir bibin, heta ku xwe bişon. Aleyküm selam hevalê Abdurrahman. Fitra yan em ê sê kêlo genim bidin yan jî 25 milyon pera me bidin. Aman Abdurrahman aleyküm selam. İmam-ı Asma'i yani ev jî qenceka Dibê rojeke çima çolekê Xwa sebda kerem ka pirsa te hebê pirsa xwe bika ser çava. Dibê mêzan pîrek ke zaf xweşika û mêrê wê qebîha. Pîreka xweşika lê zilamê wê î wilo î kir henê xweşika. Got min ji pîrekê pirsî ya te çawa qîma xwe vî zilamî anî? Tê xweşikî û ew î kir ha. Got filan kes got guhê xwe bide min. Got dibê ku ev însan navbera xwe Xwedê qenc kiribê, însanekî qenc û baş bê. Xwedê Teala jî ez kirime ji wî re ev sewaba wî ye, ev mukafata wî ye ku Xwedê ez damê da. Û belkî ez jî neyê qenc bim, Xwedê Teala jî ev kire ceza ji min re. Yani ew însanî divê ku yê qenc bê navbera xwe Xwedê qenc kiriye yê baş e salih e ê Xwedê Teala jî ez mukafat jê re damê da. Û belkî ez jî neyê qenc bim Xwedê Teala jî ev ji min re kira ceza. Diya me Aîşa ji pîreka re dibêje dibê ey ey pîrek nû. Dibê heger ku we qedrê heqê ji mêrê xwe we zanîbana pîrekek ji we wê toza ser şekala zilamê xwe wê paqijkiribana bi rûyê xwe. Wê bi rûyê xwe toza ser şekala zilamê xwe wê paqij kiribana. Yanî heqa got pîrek her tim di xizmeta zilamê xwe de bê û zilam jî exlaq û tebîatê wî li biwara pîrekê nerm bê, xebera pê neke û eziyetê nediyê da û ji xwarin û vexwarin û îhtiyaciyê wa kêmayiyê nêxê de û cilê wa. Ya vêga kefaretê rojiyê hevalê Kenan kefaretê rojiyê çiqas e? İnsanekî nexweş bê ku nikaribe rojî bigire û peyre nikaribe qeza jî bike kefaretê rojiya wî Bila du kêlo genim bidê yan jî bila 15 20 milyon pere bidê. Heger 15 heger 20. 15 jî bidê çê dibê û çiqas zêdetir bidê çê dibê. Erê daweta tewhîdê ser çavar ehlen ve sehlen. Xêratî gelê temaşevana. Kerem ki nêgo bixwazin qemerayê ji me re bişênin bila qemerayê bişênin. Ya vê sibê kes nîne çima nîne ya gelê temaşevana. Belê rojê 15 milyon e. Avalê Mêrdînî. Hevalê Mêrdînê kerem ke were. Taqîpçiyê te hezar nîn tu nikarî werî. Yani vê saetê kesî şiyar nîne. Na hene nego nîne. Avanê meşhûr ê fenomenê TikTokê hemû kes niha î li wa temaşe dike bi ware ne. Êdî ji me re namênin. Belê gelê temaşevanên gelê xwişk û birayên hêja tev de ser çavan hatin ehlen û sehlen. Divê ya çi zilamê zewcandî çin ê bekar ê nezewcandî bê zinayê bike heram e. Her duarê jî guneh e. Heqa ku pîrek her tim a wilo fêhêtokî bin. Pîrek a bi heya bin. Bi jimêrê xwe wilo bi edeb bi terbiye bin. Menê. Ne weke va pîrekê di TikTokê de got edeb û heya bware nîne. Wala zilam jî bê edeb hene. Menê. Sevda xanim kerem ka tu werê weşana zindî were. Sevda xanim kerem ke tu werê weşana zindî ez pîrekanê jî weşana zindî çêdikim ne ne bi zilama tenê re. Rast e. Ava fenomenê TikTokê vê saetê hemû kes li wan temaşe dike. Sevda xanim tu li vir bê kerem ka kamerayê bişêne. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Birayim Muhammed. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kîjan pîreka ku bimrê û mêrê wê jê razî bê wê herê cenetê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê wexta ku pîrekê her pênc nimêjê xwe rojê pênc wext nimêjê xwe kirin û rojiya xwe ya Remezanê girt û îtaiya mêrê xwe kir kîjan deriyê cenetê bixwazê jê re vekiriya ew ê têre herê cenetê. Li mêja xwe, rojiya xwe û îtaata mêrê xwe bike û namûsa xwe biparêzê. Di kîjan deriyê cenetê re bixwazê wê herê. Nexê dilê te di xelê dibê ma ez rojî bixira kiman na. Ya çima tê roja xwe xira kê? Normal e yanî. A pîreka bi hemle bê pîreka bi şîr bidê zarokê xwe karê rojî negirê. Lê ji xeynî wê dibê wela dilê min di xelê kas rojî nagirim. Wate got te hew îdare kir te mêzan çare nîna. Ew îdî hingî karê roja xwe xira kê. Wate got hew çare çêbû. Îdare got hew çêbû. Hevalê Berzan kerem ke wera. Hevalê Tewhîd ser çavan ehlen we sehlen. Takîpçiyê te hezar nîne naxwe tahtana baş bû. Navê Berzan nizam manevê xweş bê baş e. Hevalê Mikaîl kerem ke pirsa xwe bike. Ya qenc û baş ew e ku pîrek an mala xwe bê. Ne ku îşekî mecbûrî bê ji mala xwe dernekeve. Pîrek ewret in. Yanî heqa ku an mala xwe rûniştî bin, wate ku derket jî xwe binixumînê. Gava derketa derva û boa qiyafetê xeyrî îslamî îlla şeytan wê jî dikê guneh de û însanê ku lê dimêzênin wa jî dikê guneh de. Zilam jî dibe ku çavê xwe bigire ji mêzandina heramiyê û pîrek jî. Erê, lewra diya me Fatîma keça Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ji pîreka re ya qenc ew e ku ne ew zilama bibînê û ne zilam wê bibînin. Yanî ku zilam wê pîrekê bibînin ji wê pîrekê re ne xêr e û ji wa zilaman re jî ne xêr e. Erê. A watê ku mecbûr çêbû wê herê mala babê xwe, cem aqrebayê xwe yan wê herê îş û karekî a bila bi izna zilamê xwe derxê, bila bi izna zilamê xwe herê û li xwe xweşik û spehî nekê. Erê û bila pêçayî bê, nuxmandî bê di nava çarşefekê de çarşefa xwe li xwe bike, cileke fereh erê û bila çavê xwe bigire û li meşa xwe jî zêde nekişênê û bila li erdê mêzênê. Erê. Melê hevalê bager. Hevalê bager kerem kan. Tê weşana zindî were. Erê. Hevalê Bager, kerem ke weşana xwe zindî veke qemera ji min re bişîne. Min tu şopandî. Hevalê Bager, kerem ke min tu şopandî. Were, were weşana zindî. Seyday Delal merhaba. Merhaba ser çavanê û selim. Çaway başê? Başin canı sabit çaway. Sabe gelek spas. Ez gelekî wexte te dişopînim le ez nikarim werim weşana te. Ser çavan Ser çavan enim sana tişkû dî. Spas dikim. Ez ji Amedê me. Ser çavan ku de Amedê? Ez navçeya wî me. Ha, ser çavan. Kîjan navçe? Em bêj Baxler. Ser çavan enim sana. Ser çav Tu ji ku bû Seyday Delal? Ez jî ji Mêrdînê Kerboran. Kerboran Xelîla. Navê gundê min Xelîla ye. Ser çavim. Ser çavim. Ser çavim. Ser çavim. Weke tu li înşaat mi înşaata yan tu li şantiyayî. Em karê ajotvaniyê dikin em ser karê ajotvaniyê ne em Manisayê ne. Em ana dixebitin. Ser çavan. Ser çav sabi. Ser çavan. Seyday Delal pirsik miş de hebû. Belê. Ez vî tiştî gelekî yanê gelekî hevalê gilvirin jî belkî bira ew jî binivisînin heval gi dizanin nizanin nizanim. Pirsa min ev ya ye. Pirsa min wexta ku me Qur'ana Qur'ana Kerîm em dest pê dikin ew her sê ew kê wî elîf bê û tê. Evana tê çi anlamê? Evana ji me re çi tîne ziman û tu dikarî li ser wî ji me re dikê biaxife? Belê ya vêga ev elfabe yanî elîbêtk em jê dibêjin elîbêtk elfaba. Belê. Yanî elfaba zimanê erebî destpêka wê bi elîfê ya bi bayê ya bi tê ya. Yanî dikarê destpêka wê dixwaze bê cîm hê xê yanî. Yanî ev wilo ev sira ev rêza ha ne mecbûriya. Tu maneke wê ya ozel nîne hineka ji xwe re manekek lê xistibê a wî dî tiştekî dî ya. Tu maneke wê nîne yanî. Elîf, bê, tê tu maneke wê nîne. Alfabe tu kîjan herfê dest pê bike dest pê bike. Belê li aliyê Mûşê em bibêjin Şê Mehmûd Şê Mehmed Emîn hebû. Te navê wan bîstibû? Belê. Şêx Mehmed Emîn Şêx Mehmed Emîn evî pirsê min jê ew kir evî pirsa wî wî ji min re got. Elîf B O T Dibê em bi Tirkî bêjin. Eline diline gözüne yani destê xwe çavê xwe û bi zimanê xwe bikaribe dibê. Ev ya dibê zaten tiştê ku wî ji min re gotiye ev ya zaten di dînê me de evî her tisê tişta gimeriya îrada xwe pê anî gimeriya ew kir dibê merî cinetiyê. Bi zimanê xwe bi zimanê xwe meriv meriv bi zimanê xwe xeber dide tiştê nexweş dibêje bi çavê xwe em tişta dibin şehet û bi destê xwe em tişta em dibin şehet Evî tişt yanê wî wê çaxê ji min re got ez gelekî yanê em bêjin gelekî mamoste min evê pirsa jê ew kiriye wî şêxî te navê wî bîstibi tu zani çawa şêxekî ew ki le ez dixwazim kî wexta gi gedê me zarokê me na evî tiştî wexta gi dest pêka wî dike ez dixwazim kî di wî tiştî de dest pê bike were Alfaba alfabaya Kur'ana Kerim her sê elif B T yani bundan ibadettir. Li ser vê tu çi Ana ev alfaba ev alfaba got destpêka vê herfê wê ne ji teref yanî got bê wela Xwedê pêxember gotiye yanî millet ji xwe re ev qerar li ser vê dana elîbêtk bi vê herfê çêkirina Yani em ne tiştekî go Xwedê û Pêxember îllah ev nuqte da bê fêmkirin. Ji xwe re ew mane lê xistiye normal yani maneka munasibê wê ye lê xistiye. Lê yani got bê 100% mane vê elîbêtkê ew e ne ew e. Û ji xeynî wê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ê go kefîltiya zimanê xwe û ewretê xwe bike yani zimanê xwe têkiliya heramiyê neke û ewretê xwe têkiliyê zinayê neke, xwe ji zinayê biparêze, xwe bike kefîlê bi her du tiştan, ez jî kefîlê wî û cenetê me. Zimanê xwe karibê Erê. Belê. Demekî tê wê anlamê. Ez jî yanê ser wê fikrê diçim. Yanê îro em bibêje di pêxamberê me de jî gotiye bi zimanê xwe bikare bi destê xwe bikare û bi çavê xwe tişta em dibin şeet. Ez Ez bi çavê xwe tiştan nebînim li wê dunyê tiştê ku min nedîbe nikan bim şer. Ez îro ez li ser pişte de xeber bidim ez yanî ez pişte de xeber nexweş xeber bidim bi zimanê xwe ez xeber didim. Ez destê xwe bavim tiştekî ez bidizim ez bibînim ez bide destê xwe bavimê ev ya jî ew ki demekî di dînê me de evî tiştî heye yanî. Belê. Yani wî şêxî wê çaxê ez geve bûm ewî tiştî ji min re got hîn û hîn jî ew ki le belê gelekî min ji seydayê seydayê me na min pirs kirin min ew kirin ez dixwazim ki yani seydayê me na ge ew dikin yani li ser wê fikrê îro em çi dibêjim yani li ser çi ez te re bibêjim yani em awa ew bike Quranê Kerîm hemû giştikî jî pêxamberê me da ewkê me da ew qasa zengîn e. Yani ew ayetê wîna ew qasa zengîn e tu ji her tişkî tu dikare tiştekî derîne. Yani di dînê Müslümaniyê de dînê dînê me dînekî pir ew ke. A îsanekî gibe ez Müslüman ninim ji xwe re li kêfa xwe mêze dike li heyata xwe mêze dike. Îro em her kes zane. Çi guneyê, çi xêrê, çi yani çi ew be em dike am bikin em wî tiştî bînin şunê neyne şunê ew ya em û qelbê me û ara me û xwedayê me de ye. Lê yalnız mesela evî tiştî mesela belkî seyda seyda li vir hene em bêjin ew jî dibin. Wexta gi gedê me na çû ji bo xwendanê çû ew ya di gundê me de di gundê me de min seydayê me re got seydanê me hîn cîwan bû. Ewî min gotiye gedê min hat Quranê tu ji vî her sê tişta tu vî tiştî vê re dibêje le li ser wî tiştî gelekî tişt tê neqaşekirin. Hmm. Yani tu tu nebêjî ki yani bi destê xwe û bi bi zimanê xwe bi çavê xwe. Le tu bêjî ki bi çavê xwe tu yê tişta bibîn tu yê bişat ev ya guneyê bi destê xwe tu diziyê bike tu bi destê xwe diziyê dike destê te bi hera li wê dunyê şehadiyê ser te dide zimanê te tu bi zimanê xwe nikaribe zimanê te ser te şehadiyê dide Eva tiştana min got ew bike. Ez dixwazim kî evî tiştî bira yanê di sürekli bira dewka we de hebe. Belê belê. Baş e mana te ava Xwedê ji te razî bê. Avatir be gelek spas dikim. Tu here bê. Ez lê birina xwe dixwazim. Xwedê ji te razî bê ser çavan ehlen û sehlen. Ser jî razî be ser çav sax be bimîne xweşiyê de. Oxur be ehlen û sehlen. Ser serim ser çavim. Belê gelê temaşevana gelê xuşk û birayên hêja. Me behsa pîrekê kir me got heqa ku îtaiya zilamê xwe bike û her tim riza zilamê xwe daxwazî bike eynî wilo mêr jî hatiye emirkirin ku qenciyê ji pîreka xwe re bike û Silav û rêz Seyda. Ser çavar ehlen û sehlen. Çawa nî Xêr hatî. Baş in canê sabê tu çawa yî? Saxê canê te spas dikim. Min gozê hinek bersiva hinek pirsa ji te bipirsim. Belê kerem ke ser çavan. Elhamdülillah ez ez Müslümanım, ez Kurdim. Min ê yani hevalina min hene li dor min. Dibêje mesela haşa dibê Xuda tuna. Ez dibê mesela çî te heye te dibêje Xuda tuna. Dibêje insan dibê heta vêga mesela li ser meymûna. Dibê ya bedena insan û ya meymûna 190 nota. Yani dibê %99 a. Yani dibêje ji hevdu hatine yani ji atayê yani ji insanek yani ji çawa ji te re bêjim ortak ata dibêjinê de. Dibêje ortak atayek hatine. İşte bersiva yinekê em gozê ji te pirsim. Yani çi yinekê heye dibêje em ji meym yani weke meymûn, heywan, insan û heywan dibêje tev ji ciyekî hatine. Ew çawa çêdibe? Vurrat ke newle İnsan insana heywan heywana. Meymun ji sınıfê heywanina. Nesla meymuna ji meymuna ya ya insana ji insana ya. Ka dibê baweriya me bi Xwedê nîne. Dibê ez Xwedê bawer nakim. Êna xwe tu çilo çêbûya. Êna xwe ev kaînat ji ber xwe ve çêbûya. Mezêna di guhê te de Piçek qefl û qulaxliq heye newlo. Belê. Ew qefl û ew qulaxliq mila deh milyona bê. Ew qulaxliqê di guhê te de hostakek jê re lazim a. Ji ber xwe ve mila du metre metreke qeflo ye û piçik guhika ew hostayê wê heye bê hosta çênabê. Îdî ev guhê te mesela du guhê ev guh îdî çawa bê hosta çêbû. Ev deng çilo tê ma. Kê ev sîstema deng di vê de çê kiriye? Kê kiriye ku ev guh denga hes bike? Kê ev çav çê kiriye? Kê ev ziman û dev çê kiriye? Kê ev dest? Yanî ew însanê wilo zanê ku ji vê telefonê re, ji vî qulaqliqî re, ji vî guhikî re hostakek heye. Lê hostayê vî guhî navê kê ev guh bi min ve kiriye? Navê kê ev çav min ve kiriye? Navê kê ev dev û ziman daye min? Navê kê ev por daye min? Navê kê ev mîde, gurçik, roj û heyv û dar û ber û. Yanî vê nafikirê ev însanê wilo. Aqilê xwe naşixulînê. Rabbê xwe Xaliqê xwe nas nakê. Ey em ê ji wî re em ê çi bêjin? Aqilê xwe însanê ku neşixulînê wê halo tiştê nirrê wê bêjê. Divê însan tî eleqa wa û meymûna peve tune. Meymûn meymûn in, însan însan in. Xwe Teala Rabbê alemê dibêje min hûn zarwê Adem in. Min we ji Adem xuliqandiye. Adem ji heriyê ye, hûn jî ji Adem in. Û xilas yanî tiştekî dî nîne. Belê. Belê. Pirsekê min ê dî jî hebû. Vê gavkê dibêjin mesela mêj û ji te re bêjim gusul ê boya abdestî wê dibêjê da. Û dibêje ew nakê li Qur'anê yaz dikin lê belê nabêje çawa çê dibe. Mesela mêj Qur'anê yaz dike lê belê nabêje tê halo bike halo bike. Ew çawa çê dibe? Ya vêga Qur'an hemû tiştî berfirehî ji me ne nabêjin. Xwedê Teala tiştin di Qur'anê de gotina û tiştin jî bi pêxemberê xwe daye şîrovekirin. Mana wa bi pêxember daye fêmkirin. Ji xeynî Qur'anê bi qasî Qur'anê wehya ku Xwedê avêtiye ser qelbê pêxember yan jî di xewnê de tiştê ku jê re wehî kirina. Pêxember aleyhissalatu vesselam evan tiştayî dî berferehiya wa ji me re gotiya şekl û şemalê li mêjê wextê li mêjê Xwedê Teala îdî bi Cebraîl hatiya bi uygulema tevlî daye kirin û pê daye elimandin. Yanî em dînê xwe ji Quranê nas dikin û ji sunnetê nas dikin. Yanî uygulema pêxember, hal û hereketê pêxember aleyhissalatu vesselam. Ma Quran tenê ne qaynaxa İslamê, qaynaxa İslamê Quran û sunnet her du ne. Belê. Û mesela tişna Quranê de bêje, tişna hedîsa de bêje. Dibêjin çar kitabê mezin hene. İncil, Tevrat, Zebur û Quranê Kerîm. Vê gavkê em ê bawerê kîjanî ji wan kê bikin? Mesela Quranê Kerîm ya rastî? Baweriya me mezin e. Baweriya me bi hemû kîtaba heye. Mecbûr e baweriya me bi hemû kîtaba hebe. Û baweriya me bi hemû pêxembera. Lê belê em ê bidine pey şopa kîjan kîtabê? Em ê bidine pey şopa Quranê. Kîtaba dawî bê kîjan a? Em ê wê di heyata xwe de uyguleme bikin. Yanî ez bawer divê ku tu bawer bikî, em bawer bikin ku kîtabeke Xwedê bi navê Încîlê heye. Kîtabeke Xweda bi navê Tewratê heye. Kîtabeke Xweda bi navê Zebûrê heye. Lê belê em li pey vana naçin. Em ê li pey Quranê hereket bikin. Û ji xwe ya orjînala va Încîl, Zebûr, Tewrat nemaye. Or welew orjînala wa hebe jî dîse tu nadê pey wa. Tê bidê pey Quranê. Bawerkirin tiştek a, dana tu li pey şopa wê herê tiştek a, tiştekî dî ya. Em bawer dikin ku Încîl kitaba Xwedê ya, lê em li pey wê naçin, em ê bi ya Quranê bikin. Ku niha piştî Quranê re kitabeke dî hatibana, mecbûr bû em bidine pey wê kitaba nû. Kitaba dawiyê kîjan e divê ku em li pey şopa wê herin. Û mamoste tiştekî dî ji te pirsim. Dibêje ya ew kitabê dê tevê eslê we namînê lê belê ya Quranê Kerîmê yê bimênê. Ev Belê netîce Quran heta qiyametê kes nikare pê bilîzê xirab kê. Tewrat û Încîl xira kirinin. Belê ev nakê vê ev evê ku dibêje Quran ti carî xira nabe di nava bersiva Quranê de heye an pêxemberê me salat weselam gotiya. Ev di Quranê de dibêje. Divê inne nehnu nezzelne zîkra we inne lehu lehafizun. Divê muheqeq me ev Quran şiyandiya û em ê wê muhafaze bikin. Xwedê Teala çima garantiya vê daye ku heta muhafaze lewra kitaba dawî ye heta qiyametê lê Încîl û Tewrat ne heta qiyametê bûn. Qanûna wan ne heta qiyametê ku ew jî heta qiyametê bane wê Xwedê ew jî muhafaze kiribane. Êdî ihtiyaç pê nema Xwedê muhafaze nekir. Belê. E tamam mamosta malî ava. Ji ku deyî? Ez ji Êlihê me, ji Batmanê. Êlihê ser çava tu çi îşî dikî? Ser çavê îşê. Xwedê tekstîlekî dest dişuxilin. Xwedê ev îşê tekstîla ji îşekî wilo tevlîheva kurik û keçik nav hev de na. Piçekî yanî zor e lê belê em îdare dikin. Ne wilo kurik û keçik nav hev de wî dî va tu çavê xwe dibînê çawa ye. Wallah kurek jî li ba me de hene, keçik jî hene, mamosteyê îslamê jî hene, seyda hene. Wallah zaf hene. Mecbûr in em bişuxulin. Xwedê di malê de pere nemaye. Ne baş e moş îşekî helalî bike ne îşekî heramî. Yani e, de baş ya de ser çavan hatî selat keyfxweş bûm bi hatina te. Ser çavan Xwedê ji te razî be. Avanê Ercan xwe tane nexweş hemû nexweşê Müslümana şîfa bike inşallah selametî ji ware bişêne. Belê gelî temaşevana. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Em ê weşana xwe li vê dê bi dawî bikin mala we tev dava Xwedê xêra û qebûl kê bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.